Ez Elî Se'dûn im, xwediyê şirketa Zana li Qamişlo. Di 2013 de diziya me bû, mewzifê min şeş heba diziya min kirin. Qasa min ji mekteba min birin cem dewarê Basel. Dor 18,000 dolar tê de bû, nîv kîlo zêr bû, mifta cêba min îhtiyat bû, çar mobayl bû, 550 yê Sûrî bû. Dûr esayîşê ew girtin, li cem esayîşê jî îtîraf kirin. Dûr mehkeme berdewam kir, mehkema gel berdewam kir, qerar derxistin, biryarek pê derxistin û hûn dizin û hûn ê van mebalixa hûn ê vegerîn. Dûr cemaetê gil ser mehkemê disekine, tedexil kirin, got evana şeş malbat in û ê şirketê malbatek tenê ye. Em ê civakî hil bikin meselê û ev civakiya han berdewam kir heta roja îro. Piştî biryara mehkemê derket û mewzifê şirketê got hûn dizin û divê hûn vegerîn we bavên mehkemê, ev cemaeta tedexil kir ew navêtin navêtin hepsê û pere jî venegerandin. Piştî wêna dor salekê mehkema me berdewam kir. Piştî salekê mecmuak dizê di derxistin, ser Radya Cûdî derxistin, ser mewqeyê esayîşê derxistin, ser wîkaleten bi hewar derxistin. Gotin ino ev muwezifê şirketa Zana ev berî in ji vê tehmahan, dizê esasî ev in. Ev mecmua di derxistin, platforma ji wan çêkirin, hatin mewqe li cerîmê mesilandin, giş bi xelet dimesilandin. Platforma çêkirin li pêşiya dor 200 kesî. Ew dizê han derket got welle me ev qad diz kir, dizî kiriye, bes diziya zana me nekiriye, no ev camêrê han ev hat hat hepsa Çirkînê cem me û me dieliman digot hûn ê wilo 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 bêjin wê kursiya me here û yanî şoxlê fesadê, fesada di mehkemê de. Di wir de derketin gel destê xwe bilind kirin got eva ev biryara han ev bûyera bûyê eva ne zelal a zana ê di giş îtîraf kirin got me giş kiriyê me biriyê zêrin mobaylin û çîkin û sîlahin û seyarin giş îtîraf kirin got me bes got a zana na me nebiriyê got ev reîsê niyabê hat got têxin hestê xwe de. Ji ev fesada di mehkemê de ji roja çêbû heta roja îro pirsgirêka me çareser nekirin. Heta roja îro ez bi dû wan dem û kesê serê mezin nema min xwe negiyandê. Giş divê heval ma tu tu bi hacetî van perayî, ma qey te ji bîr nekirî, mewdû kem bûyî. Evana vî evana din ber rûyê Xwedê. Îca bi Xwedê ê me heqkê min çûyê zilmen û idwan in. Zilmen û idwan in zilm li min kirine û ji 2013 de ez dû heqê xwe de me û ev emaylê mehkemê ne û fesada tê de mehkemek şeklî ye. Ti qanûn tê tune ye. Giş şeklî ne. Yek tehekumê pê dike bi biryarê mehkemê gişî dike û giş derew bi derew bi derew e. Teqrîba ket sala hefta de kezeba min reş kirine, malê min xwarine, heqê min birin eynek eynek. Ti heqî tune ye. Ti qanûn tune ye. Fewda ke, fesad pir e. Biryarê gok derdikevin. Ev fesada di vir de, fesad dinya alemê xera kirî.